Di zincîra semînerên bi navê Hêjeyiyên Kurdan di berhemên nivîskaran de semînera nivîskar Enwer Karahan bû ku li Kitêbxaneya Kurdî li Stockholmê birêve çû. Enwer Karahan ku li dêrîka Çiyayê Mazê Bakurê Kurdistanê ji dayîk bûye û ji sala 1979 de li Swêdê dimîne, nivîskarekî çalak e û ji bilî nivîsandina çîrok û ramanan Enwer bi sedan gotar di kovarên corecor de weşandine. Di derbarê hêjayiyên Kurdan de pirsek dête bîra mirovî. Gelo hêjayî di şûn û demên corecor de wekev dimînin? Dikare wabe ku tiştekî li ba te hêjayî ye, di demeke din de nehêjayî be. Li tenê sernivîsa çîroka, tu dejna barokayê berde milênerî, gelek tiştê ku bi kültûr û hêjayên Kurda ve alaqedar min nivîsanî ku haya min jê tune ya rastî. Yani ev tiştê ku ez dibêjim ew hêjayên Kurda ê bi giştî em bibêjin çinin ev hêjayên civatê. Di wan hêjaya de em bibêjin çi yek jê meselê dîn e, yani ku ji bona milletekî hêjaya wî dînî çi ye. Temsîla wê dînê em bibêjin ji Qur'anê bigire heya bi azanê. Em bibêjin eyd e, şûn e, şayî ye. Yani ev tiştê ku bi hêjayê giştî girêdayî min wek sernivîsê wan tespît kirin, bêyî ku heya min jê hebe bi rastî me ew tişt ya çîrok ya jî wek ceriband nivîsanin. Kitêba pêşî şebihekên şevê xalî ye. Kurdên ku di sîçel salên dawî de koçberî Swêdê bûn, nirxên civakî yên ku bi xwe re anî bûn, rûberûyî nirxên civakî yên Swêdî bûn. Alîkarî û danûstandina di navbera cîranan de tenê yeke ji wan cudahiyên di navbera Kurd û Swêdiyan de. Mirov navê cîranê xwe yê Swêdî nizane. Serdana hev nake û li gor wê jî mirov li hev doza alîkarî nake. Ev e dibe wateya yekê ji çîrokên Karahan. Milêner mesela çîrokek min li ser cîran nivîsandiye. Ez wê çîrokê naxwînim lê normal cîrana me, niha ahlê me ye, nasê me ye, 4-5 salem cîran hebdû, ne min hundirê mala wan dî, ne wan hundirê mala me dî. Rojekê zilamê wê nexweş ket, heya ba me kirin ji xwe ambulansê bir yani ihtiyaca wan bi rastî ew qasî ji me tune bilê tenê qey divê haya me jê çê bike. Ew bi ambulansê çû ez jî li dûvî çûm. Yani ez mêrik nas nakim ya rastî. Yani şexsan yani değil lê feqet tu danûst namî tune. Ez çûmê xestaxaneyê ez ê çavîn. Min navî zanim, ne paşnavî zanim. Navî zanim bibûrî, paşnavî nizanim. Li van welatan hevsarê ekonomiya malê ne her carê di destê mêran de ye. Û li gor wê jî reftara mirovên penaber dête guhertin. Dibe egera arîşeyan di hindir malê de û gelek caran jin û mêr hevber didin. Karahan parçeyek ji çîrokeke xwend ku diyalog bû di navbera jineke ku kar dike de û mêrê wê yê bêkar ku naxwaze di malê de jî alîkarî bike. Yani jinik kar dike, değerli yehtiyara nere, mêrik li malê kar nake. Em bibêjin ew helwesta jinekê ku dikeve hundir bê yani ji ber ku van tişna qewmînin bûnin loma me jî tedî kirin mijarê xwe ya rastî. Nizanim ew bixwaze ez karim çenekê jê bixwînim. Tenê ew gotinên jinekê ku dikeve hundir. Bixwîne. Jin keve hundir divê hêwica kûl bûyo. Tu hundir de genî bû genî. Tu dibêjî qey kulî bariyane ku tu ji hundir dernakeve. Xwedê me re bitirsîne xwe hê dibe. Dibe ne kar ne îş e. Hela ji xwe re li vî hundirî binêrin. Ji dûmana cigarê bûyî mîna şikeftan. Keçê bûna şikeftan. Ew ji xwe re dibe yani him dibeyî ser mêr dibêje him jî ji mer dibêje. Wî serê xwe ser rojnamaya xwe rakir û ser pişta berçavka xwe re li jina xwe nêrî. Jinekê dîsa dewam kir, lê wê rûpelê rojnameya xwe mîna nanê şikeva kulîpan û nola ku deng neçû bû wî xwendina xwe dewam kir. Di eydan de ku li Kurdistanê zarok digerin û eyda xelkê dikin, pare û şekiran werdigirin nimûneyeke din bû ji wan kontrastên di navbera civaka Kurdî û yên Ewropî de, ku di çîrokên Karahan de xuya bû. Yani destpêkê salê ku ez hatim vê derê, bi min pir xerîb bû mesela. Yani zarokê me roja pêşî rabûn torbê xwe kirin destê xwe derketin herin eydê bigerin şekira bidin hevdû. Li welêt wiha dîbûn, feqîya çûber kîja derî
ya derîn az vekirin ya nel malê bû. Wê tavî tu vê nebêje tesiyek li min kir, min rabû li ser eydiyê nivîsan. Yani min qala eydiyê zaroktiya xwe kir. Hêjeyiyên ku tebxwe ji Kurdistanê anîne û li vir xerîb diyarin tê çawa bikaribî bi zarokên xwe bidî qebûlkirin. Gelo girîng e zarok wan pîvanan qebûl bikin lê tenê bes e ku ew tê bigihêjin. Girêdana bi ax û avê de li ba gelek Kurdan hêjeyî ye. Erkê beramber dê û bavan rêzgirtina di navbera jin û mêran de jî. Şapînoz, xanima Kozê û şevbihêrkên şevê xalî tenê çendekin ji berhemên Enwer Karahan. Hêjeyiyên Kurdan di berhemên nivîskaran de projeyeke hevbeş e di navbera Federasyona Komeleyên Kurdistanê li Swêdê, Yekîtiya Ciwanên Kurd li Swêdê, Komeleya Nivîskarên Kurd li Swêdê û Kitêbxaneya Kurdî li Stokholmê.